Oda mêvana hebû? Wa oda mêvana a bavê min xira bû, me yek lê kirî ji a bavê min mestir. Wa wa mewcûd e. Navê bavê te me got? Mecîdê Mihemed Salih. Oda wî hebû? A oda wî wî. Ew muxtarê gund bû? Wî la muxtarê eşîrê bû ne hema ê gund tenê. A eşîrê giştî bû? A a Omera. Yanî çend gundê min em bêjin ê we li vir hebûn? Ê bi Xwedê gelek gund hene belkî dora 20 heba eger ne zêdeyî bîsta bijê ekîd 20 hene. 20 gund. 20 gundê Omera erê hene her rehetî. Li vir derdorê wan ne li hinekî dûr ne nêzîk ne? Nêzîk jî hene va Belik heye, Hemdanî heye, Selam heye, Qulan heye, Edamiya Mala Kinê heye, va Çetel vanê nêzîk û ca ji derê bi aliyê Zirganê de. Ama ji em bêjin gelek eşîran ji hemî re dibên kîkan. Em bêjin Kîkan e. Kîkan. Omera jî ji kîkan e. Erê ji kîkan. Kîkan giştî dimetilîn. Erê giştî dimetilîn. Kîkan gelek eşîr tê de hene. Dora 12 û 13 eşîr in. Kîkan. Tê bîra te navê gişta? Bi Xwedê tê bîra min bes ne gelkî yanî. Ne gelkî ne. Dora 12 û 13 heba ye. 13 eşîr in. Em hemî kîkan in. Giştî kîkan giştî şemilî ne. Ji ku heye ku derê em bêjin sînorê kîkan? Sînorê kîkan ji cem mala Xelolo ji Ebû Ciradê û dişemilîne heta heta Tiltemir û heta Hesikê û Tiltemir wan gişî dişemilîne. Law kîkan kîkana xudşêra ne ji wan re dibên kîkana xudşêra. Yanî kîkan getketin tişta her tişt hel dikirin û safî dikirin û û û dimeşandin. Ya em nikarin her tiştî bêjin.